Sê. Em wek Hêzê Emeliyata Hêzê Ewlekariya Hundirîn ev bû pênc roj em di hepsa Aqdanê ya Reqayê de ne. Weke her kes zanin îro derman nîne, av nîne, kehrebe nîne, lojîstîk nîne. Di vir de birîndarên me hene, şehîdê me hene. Heta niha dewletê navnetewî hemû dewlet bêdeng mane. Rexnê me ser vî esasî tehalfê hene îno heta niha li ser nesekîne. Ruxmî va îmkaniyatê zeîf û ruxmî va vê êşa hinê rojana hebs tê topbarankirin jî û ruxmê wêna jî em dîsa parastinê dikin ji ber her kes zanê îno ev hebs hebsa çeta ye, çeteyê DAIŞ'ê ne. Îno îro xeterîke di ser mentiqê heye û ser herêmê sax heye îno ev hebs hebs jî derkevin wê xeterîkeke mezin wê dina mentiqê herêmê. Ser wî esasî em parastinê dikin ku îno xeterî ser mentiqê wana çênebe. Yê me jî niha heta niha em ti bersivê nadin, em jî gorî îtîfaqiyê agirbestê em diçin îno ev bû çend roj agirbest çêbûye ser wî esasî em jî ti bersivê nadin. Ser vî esasî bangawaziya me dewletê navnetewî dewleta tehalifê heye û hemî mafê mirova ser vê meseletê bisekinin ji ber bi rastî di xeterîke herî mezin de ye.